ما له مطر. انا خلونا اليوم تلو للحزن ما له مطر. Gelek ji wan vî hunermendê ermenî nas dikin. Ew Brahîm Kêfo ye. Helbet kes nîne awazê strana folklorîya kurdî ez kevokim nebîstiye. Hûn ewên çalak li ser sosyal medya yan medyaya civakî we bihîstiye ku stranbêja navdara Sûrî Asala Nesrî berî çend rojan ne bi tenê ev ez kevokim xistiye albûma xwe ya nû belku wê Heman peyv û awazên yên ku bi erebî berî we niha bîstî jê hunermend Îbrahîm Keyfo xistine wê albûmê ku wî berî çend salan ew stran strîbû. Lê derhênerên wî berhemî qet negotiye ke ew karê kê ye, belku qencî daye hunermendekî gencê kurd bi navê Arî Can. Çalakvanên sosyal mîdya rexneyê mezin li Têkraya wî karê hunerî dikirin. Yek ji wan e hunermend Îbrahîm ku niha rastexwe ji Elmanya bi me re ye. Kek Îbrahîm em gelkê spasiya te dikin ku tu niha bi me re yî. Tu rexneyê li kê digirî? Li Arîcan yan li Asala yan li kampaniya ku ew kar berhemînayî? Roja we bi xêr bê, înşallah her demê we xweş bên, roj baş bin ji we re, bi xêr û silamet bin berî her tiştî û ez spasiya we dikim ji ber ku hûn wek dibêjin veya we xistî canibekî ji îhtîmamatê xwe û ez spasiya we dikim berî her tiştî. Belê fermo. Rexna min taban bi şekil am li her sê aliya heye, her sê alî bes bi Bi şeklekî gelkî cuda li ser mixabin hevalê min Arî Serhan hevalê min bû taban hevalê min e û hevalê min e muzîkcan yanî. Bale. Arî şixulê min baş zane û zanibê ez çi dikim û ez çi nakim û ev stran bi xwe bi min re gelek car ezif kirî. Di festîvalê Sûrî de me bi xwe re dibir û Arîcan bi min re kar kirî yanî ez û Arîcan tim bi hev re Em dost bin em heval bûn yani û ez bêm heval bûn em heval in yani ez Belê. Ez wek dibêjî şer ne em ne ne şer ne cengê de ne bes em cîkî em li heqîkê digerin yani em li mavekî digerin ev heval yer tiştî a di dua gelekî rexna me li kompanyayê kompanya Rotana kompanî gelekî muhterem e gelekî baş e gelekî Gelek hunermend derxistî ji tarîxa gevekirî yanî kompanî jî lazim lîkolîn bikira. Lîkolîn nû bine arî mesela tevaya ji kur tînê eva kê yî ev çi yî ji bo ew jî. Belê helbete Kek Îbrahîm berî piştî çend rojan ku stran derketî û ew rexneya sosyal medya li wan hatî girtin wan hat û li ser youtubê pênasîn bi hindî kiriye ku strana ez kevokim ji folklorê Kurdî ye. Lê pênasîn bi hindê nekiriye ku te ew şên erebî li ser wî awazî dadîne û berî çend sala striye. Hûn ji bo wî beşê xwe hûn çi dibêjin? Hûn rexneyê yanî hûn çi ji wê kampanya Rotana dixwazin yan we gileyî li ser hûn ê tomar bikin? Bi Xwedê yanî beşê me ana yanî beşê me ez hîn li ciyanê me yanî ez hîn li ciyanê me hîn strana min tê gotin tim di televîzyona ta de di qenewata de heta ana taban di erşîfê kanalê Sûrî de yê ev stran yanî di 86a de min çêkir min ew çêkir bes di 98 de Di festîvalê herî mezin festîvalê strana Sûrî li Kela Helebê me me çêkir wek dibêje bi huzûr resmî yanî alem giş hazir bûn û bizanin û heya roja îro mewcûd e ew stran heya ne tê gotin bi iştexaliyê hevalê min î helbestvan Izzet Hedîdî û min lehn û awaz ji min çêkir. Baş e. Ûnê ûnê gelek carî stran tên dizîn, karên hunerî, karên edebî tên dizîn lê berê dihatin veşartin kes nebû. Niha yasa hene. Mebesta min ji pisyarê ew bû ûnê yasaya qanûnî li dijî rotana tomar bikin yan ne? Walla gava ger rotana taliyê yanî tişkî neke û heqê me û mafê me neynê cî xweşik bêyî gilî em ê em ê ez mecbûr bim ez ê têkevim gilî ji ez ê gilî bikim. We peywendî bi wan kiriye? We peywendî bi wan re kiriye? Me peywendî wan kiriye me bende ana cewabanê me peywendî di riya dost û heval ê ge wan nas dike bi rastî me kirî û el bende cewaba wan im ez binerim bê bê çi çi çê dikin çi çi tadîlê di di vî mewdûî çê dikin yanî. Belê kek Îbrahîm yanî ev derfete gelkê baş yanî em dixwazin ser vê pirsê ku sosyal medya medya civakî de tê behs kirin û her kes behs dike û bûye babet û gelkê me jî yanî xema me jî bû bi taybet jî ku mafê te hatiye xwarin ez hêvîdar im yanî çareserî hebe lê dîsan jî ev derfete ku em niha bi te re diaxivin ku tu ji me re bêjî kanê berhemê tê bên çi ne çi li pêş te ye tu çi dikî çi nakî. Berhemê min ê pêş sisiyê mehê, sisiyê meha tê di munaseba conesayda Êzdî a geana Elmanya ez bêm înşeallah nêzîk wê îtîrafê bi conesaydê bike bi şeklekî resmî yanî bi şeklê berlemanî bi şeklê resmî ez dawe kirime bi şeklekî resmî ez herim tê de çalî çalî tê de Tiştekî bêjim tişkî muzîkî yanî û û li ser girêdabûna ev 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 dîroka a trajîdî a kalkê min jî têr derbas bû ke qiseta ermenî girêdayî çawa bi van conesaydê me yê êzdî re veya berî her tiştî sisiyê me heyî piştî wê workshop heyî bi zarok nivîs mueseseyane êzîdî bi elmanya re girêdayî piştî wê ez diherim Spanya bi kekê xwe Xenî Mîrzo re Li wê derê em konsêra çêdikin di vê mehê de. Yani di ma vê mehê ma tê. Ev şoxlê min ê ê çend roj din piştî çend roj din e. Belê kekê Îbrahîm yanî yek yek dipirse çima yanî tu gelkê ez zanim tu rast e tu nav Kurda de di nav Êziya de mezin bûye stranê te pitir bi Kurdî ne lê çima tu wesa girêdayî wê civakê yanî çi çi ser di hindê de ye çi nepenî di wê de ye? Ti çavê min e, ez girêdayî min kalkê min ji piştî coneseyda Ermenî ji fermana Ermeniya de ji 1900 û taliya 15 di yanî emrî wî 8 salî bû di vê civakê de rabû gihîşt Kurdê me yê Êzdî êge ew xwedî kirin û ew mezin kirin û hîfaz li ser şexsiya wî û aîla wî dîsî ji nê dikewinandin û ew zewicandin. Û heta ge zarokê wî çêbûn, zarok zarokê wî çêbûn. Ê veya tu zanî pê gava ge mere bi vî rengî bi ez bêm mere lazim girêdayî bi vê civakê re ji ber koltûrê wî ketî canê min, adat û teqalîd û gişt di canê min de yê rihê min û veya tiştî bedîhî tebîî ye yanî. Hêvî dikim her tu sax bî û ew rihe jî her bimîne û her serkeftî bî. Hunermend û stranbêj Îbrahîm Kêfo Ji Almanya bi me re bû. Gelkê spas. Spas ji we re, spas ji kanalê we re û tu sax be û her dem û dem serkeftin be ji we re înşallah. Bijîn. Spas. Bijîn. Bijîn.